Ev dîmen, îrol Bakurê Kurdistanê li bajarê Amedê hate tomar kirin. Dengên çekên giran, trimbêlên zirpoş û li hemû serên kucan hêzên ewlehiya Tirk bi sîlehên xwe. Ji bilî vê, dûyên ku ji avahiyan bilind dibin. Ev der, navçeya Amedê taxa rezan e. Ku bi nüfusa nişte cihên xwe, navçeya herî mezinê Amedê ye. Li gor rêjeyên fermî, li navçeya Rezan yê Amedê 367 hezar mirov dijîn. Û ev navçe ne mîna taxa sûrê li keviya Amedê ye, li navenda Amedê cih digire. Dema dengên çekan jê bilind dibe, tê wateya ku hemû taxên Diyarbekir wê dengê seh dikin. Piştî şerê çar mehan li Sûra Amedê operasyonên dewletê li dijî milîtanên yekîneyên parastina sivîl bi dawî hat. Her çi qas cih bi cih şer û pevçûn biqewime jî sûr roja îro bêdeng maye. Lê niha dengên şer ji navçeya Rezan tê. Parêzgehiya Diyarbekir destnîşan kir ku di navçeya Rezan da 105 milîtanên yepesê hene. Bi vê hincetê roja sêşemê êvarê li taxa Kaynar tepeya Rezan qedexeya çûnû hatinê îlan kir. Her wiha bi hemû hêzên xwe taxa Kaynar tepeya Rezan dorpêç kir. Li ser vê yekê ciwanên yepesê jî çend trimbêlan şewitand û bi çek û moşekan bersiv dan hêzên dewletê. Şereke dijwar dest pê kir. Di encama şer û pevçûnan da efserekî dewletê hat kuştin û asayişê Amedê diyar kir ku di nav 24 saetan da 7 milîtanên yepesê jî jiyana xwe ji dest dane. Piştî roj avêt, dîmenên şerê şevîn baştir xuya kir. Şerê ku li navçeya Rezan dest pê kir, her wiha metirsî li ser niştecihên Rezan bi tevahî kir. Serê sibê zû, hindek welatiyên taxa Kaynar tepeyê malên xwe terk kirin û ber bi taxên ewleve koç kirin. Lê hin jî bi tevahî li navçeya Rezan qederê 300 hezar sivîl hene û şer bi hemû dijwariya xwe li çend taxên Rezan berdewam e. Pisporên siyasî li ser vê yekê pêşbînî dikin ku heke li navçeya Rezan şer geştir bibe, dibe ku ev agir li hemû Diyarbekir belav bibe û metirsiya herî mezin komkujî ye. Her wiha Serokwezîrê Tirkiyê Ahmed Davutoglu di daxuyaniyekî çapameniyê de li ser vê yekê diyar kir ku dê operasyonên xwe yên li dijî PKK-yê ranewestînin û li bajar û bajarokên cuda jî wê bi hemû hêza xwe heta ku encamek bi dilê xwe bistînin dê ew li ser vê qerarê bibînin. Mehmed Mehdi, Orient News, Amed.